Parce que Kurdistanê lemiya baştir. Je vais évidemment. Waouh. Ah oui. Exposition en France. En France. De... Wow. Oui. Merci. Zor serbaş, zor spas. Merci. Ça aussi. Navê Xwedê mezin. Cenabê Xatû Hidalgo Seroka Şarewaniya Parîs pir dil spasiya te û Encumena Şarewaniya Parîs û Serokê Şarewaniya 15 Parîs dikim bo rêxistina vê boneya hindeya giring û mêjûyî. Evro rojeka mêjûyî ye di mêjûya gelê Kurdistanê de. Fransa bi dirêjiya dêrokê daimen helwêstên mirovatî, helwêstê dostatiyê tevî beramber gelê Kurdistanê. Hel zemanê General de Gaulle û heta digete evro. Hemîşe Fransa piştîvan bûye bo doza gelê Kurdistanê. û yekem welat bûye li Ewropa ku rêkê bide û enstîtuyeka Kurdistanî li Parîsê vebiket û lêre da ey ji dengê xwe têxme ser dengê te spasiya ka Kendal û wê enstîtuyê dikin bo xizmeta mezina ku bo xelkê Kurdistanê kirî û bo nêzîkbûn kirina dostayetî û ya beyna her du gelê Kurdistanê û Parîs. Rojeka xweş e zor dostê me yê ezîz firset bê ku em bibînîne be. Pêşmergey erkekê pîroz encam da. Ema ev teqdîra ev rû hingû bû pêşmerga kiriye ev tetwîce bû xebata bo rêzgirtina li xebata pêşmergey ve tetwîce bû dostayetiya beyna gelê Fransa û gelê Kurdistanê. Tekîdê dikim ev Kurdistan hemîşe dê cê pêkve jiyanê bît. Pêşmerge hemîşe dê parêzerê mafê mirov û azadî û demokrasî bît. Şerê Daeş da 12,000 pêşmerga qurbanî da beyna şehîd û birîndar. Ema serweriyeka mezinî ji bo xwe bo miletê xwe tomar kir ku evro li Parîs cihekê hoyê giring bi navê pêşmergey baxçeyek bête navnan bi navê pêşmergey ev e teqdîreka zora mezin e û dilniyayê ve dibêjim heta Kurdek ma bîtin dê spasguzarê miletê Fransa bî û dê spasî şarewaniya Parîs bî. Cihê xweşhaliyê ye ku bi gorîna hikûmeta helwêstê Fransa nehatiye gorîn beramber doza gelê Kurdistanê. Vê fetra çûyî de va çend salê çûyî me çend gorîn dîtin. Serok çûn û serok hatin bes helwêstê Fransa nehate gorîn. Helwêstekê dostane beramber gelê Kurdistanê. Yekem serokê ya Ewropa serok Mitterrand yekem serok bû ku siyasiyekê Kurd bibînîtin ew sala 92 bû ku pêşwazî li min kirî bû min serberziyeka mezin bû. Yekem xanima Ewropî ku min dîte yan kesekî Ewropî firmêska bû qurbaniyê gelê Kurdistanê birêjîtin Madame Mitterrand bû sala 89 û çi cara nahête li bîr kirin. Fransa û Parîs û miletê Fransa yê dilê miletê Kurdistanê da bijî Parîs, bijî Hevlêr, bijî dostayetiya miletê Fransa û miletê Kurdistanê. û tekîdê dikim ku pêşmerge dê parêzerê azadiyê bin, mafê mirovê bin û pêşmerge beşekî resmî ye li menzûma bergiriya Iraqê de dê bergiriyê li hemû Iraqê ketin dijî terorîsta û pêşmerge dê berdewam li ser rolê xwe ku li batî hemû dinyayê dijî terorîsta bike û şerefeka mezin bû pêşmergey û pêşmergey erkê xwe pîrozî geştand û lêre ve spasî û spasiya wan pêşmerga dikim û selawa bû wa pêşmerga tinêrim yê ku ew roje bû me dirust kirî ev serberziye bû me îne kayê. Careka dî zor zor mem spas bû hemû tan. Û zor rojeka mêjûyî ye û bo min rojekê heta ma me li bîra min naçîte ve. Zor zor spas.